Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku ji ber bilindbûna astê şer li gundewarê Idlib û Hemayê ji aliyê rejîma Esed ve ji aliyekî û balafirên şerker yên Rûsî ji aliyekî din ve bi kêmanî neh mizgeft li Idlib û Hemayê di yekem heftiya meha Remezana pîroz de hatine armanckirin. Heman torê daye diyarkirin ku di dema dawiyê de rejîma Esed operasyonên xwe yên leşkerî li ser gundewarê Idlib û Hemayê gurtir kiriye û roj bi roj êrîşên xwe li ser deverên li bakurê Sûriyeyê tundtir dike. Serbar jî kir ku balafirên şerker yên Rûsî jî ji aliyê xwe ve di armanckirina bajar û bajarokên li bakurê Sûriyê berdewam e û di binpêkirinên xwe de derheqê welatiyên sivîl de berdewam e. Herwiha Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan eşkere jî kir ku ji bilî armanckirina welatiyên sivîl li gundewarê Idlib û Hemayê, rejîma Esed û Rûsyê di armanckirina navendên xizmetguzarî û dibistan, nexweşxane û navendên tenduristî û mizgeftan de berdewam e. Ya herî dawî jî ku di heftiya borî de hêzên rejîmê û Rûsya bêhtirî neh mizgeft li her du bajarên navborî kirine armanc. Herwiha tora navhatî belge kiriye ku ji roja 26 Nîsana borî ta heftê Gulanê çekdarên rejîma Esed û Rûsya bêhtirî 24 dibistan li Idlib û Hemayê û 12 navendên tenduristî kirine armanc û got, Piraniya wan dibistan û navendên tenduristî yên ku hatine armanckirin ji kar hatine derketin. Ji destpêka Sibata borî ve û ta niha balafirên şerker yên Rûsî û rejîma Esed di armanckirina bajar û bajarokên li bakurê Sûriyê de berdewam e ku di encama wan êrîşên tund de rojane bi dehan welatiyên sivîl dibine qurbanî, serbarî geştina ziyanên madî mezin li ser mal û milkên welatiyên wê deverê.